Li du bajarên Tirkiyeyê 748 karkerên kanên Komûreyên Somaya Manîsa û Ermeneka Karamanê ev 56 rojin ji bo tezmînat û moçeyên xwe nestandî tekoşînê dikin. û ev karkeran ji 12 cotmehê û pêve dixwazin ji bo standina mafên xwe heta Enqereyê ku paytexta Tirkiyeyê bimeşin. Piştî ku sala 2011 de şîrketa Uyar Madencîlîka li Somayê ji ber mirinên karkeran hatibû girtin, karker ji kar hatibûn derxistin û tezmînatên karkeran ev 8 salin nehatîne dayîn. Dîsa girêdayî heman şîrketê li kana Komûreya binavê Has Şekerler ya li Ermenekê jî piştî sala 2014 de 18 karkeran jiyana xwe ji dest da ji aliyê dewletê ve hatibû girtin û tezmînata karkeran jî heta niha nehatiye dayîn. Karkerên li her du navçeyan ji ber vê yekê daxwaza mafên xwe dikin û tevê hemû astenkirinên hêzên ewlehiyê jî ji du baskan ve ber bi Enqere ve dimeşin. Karkerên li Somayê gihîştîne salî Ilya Manîtsayê. Karkerên li Ermenekê jî heta niha nekarîne ji Ermenekê derbikevin. Li aliyeke din ve jî sendîkaya karkerên kalên serbixwe ji piştgiriyê dide vê meşê û daxwaza hevdîtinê ji Wezareta Enerjî û Çavkaniyên Xwezayî dikin. Sekreterê Giştiyê Rêxistinê yê Bağımsız Madenê Şê Kamil Kartal ku li Salîhliyê dibêje ku tevî qezencikirina dozan jî karker nikarin mafê xwe bistînin. Bize bir tek yol bıraktılar. Tek bir yol. Tenê rêya dadgeha bilin û rêya icrakirê nîşanê medan û me serdêdana hemî deran kir. Lê tevî qezencikirina dozan jî çareserî çê nebû. Niha jî em dixwazin desteka gel werbigirin. Em bawer dikin dibisa bêhê çareserkirin. Ji ber wê jî em ber bi Enqere diçin da ku hevdîtinan bikin. Pispûrê Rêxistinê yê Bağımsız Madenê Şê Başaran Aksu jî got ku li her du kanên Komûrê de bi dehan kes mirin û birîndar bûn û niha jî karker bi pirsgirêkên aboriyê re rûbirû dimînin. Bu süre içerisinde tazminatlar Divê pêvajiyê de ji sihan zêdetir karkerên jiyana xwe ji dest dayî tezmînata xwe newergirtine. Ji ber xêzaniyê nîqaş di nava malên karkeran de derdkevin. Li ser mala pi sedan karkeran dosyayên îcrayê hene. Ji ber wê jî em dixwazin ji rêvebera bipirsin. Çima hûn karsazan li ser keda karkeran diparêzin. Aksu di domandina axaftina xwe de destnîşan kir ku dadgeh û dewlet li hemû deran karsazan diparêze û wiha got. suç işliyor bu adamla ilgili niye işlem yapmıyor? Çima dozger derheqê wî karsaziyê tiştekî nake. Ew çil sal e çima hûn tiştekî nakin. Ji ber ku dizanim ku em mafdarin, tu kes nayên beraberî me. Ew yek tenê li Soma û Ermenekê heye. Li Kütahya, Kastamonu, Çerkezkê, Gebze heman tişt heye. Her wiha karker Alikan Demirci karkereke beriya 14 salan li kana Komûrê birîndar bûye û çavê xwe hinda kiriye û ew jî daxwaza mafên xwe dike û dibêje heta mafên wan neyên dayîn ew ê tekoşîna xwe bidomînin. Türkiye Cumhuriyeti'ndeyiz ama bir Em li Tirkiyeyê wekî penebera dijîn. Ew yek ji me re reva neyê ji ber ku me mêlak, çaw, ling, dest û xwedana xwe li wan kanên Komûrê dan. Welatî dê ku mafê xwe bigerin. Ne edalet, ne siyaset wê yekê çareser nake û her tim dewlemend têne parastin. Hêjayî bîrxistinê ku ji bo standina mafên xwe heta niha karkerên Somayê ji bilî hevdîtinan ti destkeftiyên wan çênebûne. Lê hin moçeyên karkerên li Ermenekê hatin dayîn û çalakiyên li her du navçeyan jî didomin. Min botanî. Dengê Amerîka, Manîsa.